Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ila yevmiddin. Dersa me îro El-Işarat ve Tenbihat Ebu Elî Sîna behsa fedliya daîme. Işaretun ila tenaqudi sairi zewatil cihatî nîne? Ila tenaqudi sairi zewatil cihet. Tamam. Ew tenaquda ewan ku başqa evê ku cihetê wan ji hev degişikin. Hink am in, hink xas in, hinik daha xas in, hink urfî ne. Zatî me kir sê heva, yanî pêşiyê jî ku got, got ewa ku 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 mitleqa heye, qediya mitleqa heye, ku urfiye ye, ku wela a xas heye. Ê. A pêşiyê wa. Ya ew hinkî li ser vana ser wî xeber, vî awayî xeber de ew ê bibêje, We em îşt tenaqudî sarê cîhat yanî ku mesela cîhetê wan ji hev degîşikin û tenaqudê wan çawa çêbû. Erê. Yanî hinkî jê mesela em bijin li gorî mehmûlê ye hinkî li gorî mewdû'ê ye qed qeyd pê ve heye. Erê. Ku ew zatulcîhat yanî ev ê ku cîhetê qeydê qeyd pê ve ye, qeyda dewamê qeyd pê ve ye, qeyda la dewamê pê ve ye, qeyda derûrê pê ve ye, a la derûrê pê ve ye, qeyda îmkanê pê ve ye, qeyda wicûdê pê ve ye, qeyda zeman pê ve ye, a mekan pê ve ye. Werhasil van qeydanê ka li gorî van qiyûdanê ka bînin evan qebdiya bikin neqîdê hevdu çawa bikin neqîdê hevdu. A mesela wan e. Emme daîmetu. Qebdiya daîme. Mesela, Îz kullu katibin yuherriku ma dame katiben yuherriku esabi'ehu. Erê. Ev ya daîmî nîne, heta kitabet hebe tehrîka esab'ê çê. Erê. Degiştibe divîye, na. Na. Femunaqidatuha tecrî ala nehwî munaqidatil wucudiyetî. Neqîtiya daîmê jî carî dibe li ser benzerê neqîtiya wicûdiyê. Wicûdî te dikî me got mitleqa urfî ye. Wicûdiye te dikî me got çi mitleqa urfî ye. Örneka wê heye? Heml mutleqetî alel urfiyetî. Eh. Örneka wê heye? Sadefkê örneka wê heye. Heml Ala munaqedatil wucudîti elletî ew munaqedata wucudîti elletî bi hesebil hîletil ûla. Fe munaqedatuha munaqeda daîmê jî tecrî ala munaqedatil wucudîyetî yanî ku ew jî neqîdê daîmê ew jî neqîdê wê çi ye? Neqîdê wê daîm ew ke mutleqa amme ye. Neqîdê mutlaq am e. He. Em çawa ka pêşî de yane got kî got hemlul mutleqetî alel urfiyetî en yekûnel hukmu daimen bi dewamî wesfil mewdû'î ve hîneîzîn yekûnu hazel mutlequ exeze minel mutleqil am. Çimkî di mutleqê am de dewam tune. Çi dewam çi xeyrê dewam, çi derûrî çi xeyrê derûrî. Ama evê urfî, ê urfî, eve bi çi ye en yekûne el-hukmu daîmen bi dewamî wesfî mewdû'î. Belê. Îca emme daîmetu, îca ê ku daîmî be. Emme daîmetu fe munaqidatu tecrî ala munaqidatil wucûdiyetî, munaqidata wucûdiyetî, elletî bihesebil hîletil ûlâ, bi heseb hîla ewel bû, We teqribu mîna û nêzî wî ye, felyu'ref mîn zalike bila ji wê derê bê famkirin. Xwedê ger min biqelêbe. Hîna ewel wucûdî bû ne wisa Seyda? He, wucûdî bû. Biqelêbe 188 derxe. Ha. 188? He, derxe 188 yanî ana 193 derê 188 rêza sê rêzê dawî. Divê kî Hekem el-cumhûru bi enna tetenaqedu evan kulliya mutleqa ba'dul mutleqatî tetenaqedu. 188. Enne el-muallime el-ewwele ve ğeyruhu qed yesta'milûne fil qiyasat el-mutleqati neqaida ba'dil mutleqati ala ennaha mutleqetun û îca anî got. Ku erade Şêxu en yec'ale zalike mehmelen fetemesseke bihîleteyni ewelihuma ulahuma hemlul mutleqeti alel urfiyeti ve huve a urfî en yekûnel hukmu daimen bi dewami wesfil mewdu'i. Yanî mesela heta ku em bibêjin însan katibe pêçikî wî diheje. Pêçikî dawa li mewdu'ê. Ve hîneyîdê yekûne hadel mutlequ exese minel mutleqil am. Çimkî ev ya dewama wesfa mewdu'ê tê de. Wel halu beyne ve beynel mutleqil xasî muxtelîf fil umûmî. Û hal di navbeyna wî di navbeyna mutleqê xas de jî îxtîlafa wan di umûmê de ye. Çimkî evî mutleqê aneka ê urfî yeşmilu darûrîye ve daîme ama mutleqê xas na. Mutlequl xas yeşmilu la daîme. Mene. Mesela yeşmilu la dikarî bibêjî dikarî bibêjî wele ez ji Ehmedê me hebûya la şeye mîn merkûbîhî hîmar. He. Yanî ber bi kera wî tune ye, kerî wî tune ne ji xwe ancax li hespa siyar be, li ereba siyar be. Ev ya dibe daîmî wisa ye yanî he dibe yanî ne wisa ye. Daîmî ye. Daîmî lê kera wî tune heta ku yê siyar be. Merkûbî ancax hespe ya qantire ya erebe ye. La şeye min merkûbî zeydîn bê hîmar. Nabe. Mene. Îcar dibê kî fecu resmî zalike ji dirê bê fam kirinê ba halim netîce diya çi dibê. Em em harin ser sehîfa xwe berê. Ez ê ben ser sehîfa xwe berê. Ew çiqa bû? 199 bû. Ew ya 194 bû. 90 na uç. Tamam, kerem ki. Tamam. Emme daîmetü fe menakıdatuha, menakıda daîmî tecî ala menakıdatil vücudiyeti, ew jî me got mutleqa amme ye, elletî bihesebil hîletî ula, biheseb hîla ula ew bû ku çi bû? Hîla ula ew bû ku hemlul mutleqetî alel urfiyetî û hukmu daimen bi dewami wesf mewdû ve hîneidin yekûnu hadel mutleq ve exese minel mutleqil amî vel halu beynehu ve beyneha. Mesela got îza em ê ana werin ji xwe me bibêjin ve teqribu mîna û nêzî bûye fel yu'ref min zalike bila ji wê derê bê naskirinê îca şarih çi dibêje eqûlu qed merre qediya derbas bûye ennel îtlaqel amme والدوام المحتمل للضرورة المتخالفتين متقابلان. Derbas bû îtlaqa am. Îtlaqa am çi dewam çi xeyrê dewam. Çi mimkin ne were. Çi derûrî û çi xeyrê derûrî ji teva am. Îtlaqa am û we dewam el muhtemele lî derûret. Dewama ku muhtemelê ji bo derûretê ye. Mesela heta ku yaziyê bike dewama yaziyê hebe ne derûrî ye ku pêçikî bileqe. Derûrî ye. Enne el îtlaq el amme we dewam el muhtemel lî derûretî el mutekhalîfeynî ku ji hev muxalifê hev bîne. Men. Îxtîlafa wan heye ya di îcab û selbê de we ya îxtîlafa wan heye di kulliyet û cuziyetê de. Evana îtlaqa am û dewama muhtemelê derûretê muteqabîl an. Men. Her du di qarşilixê hev de ne. Erê. Yanî yek hebe ê din nîne. Men. Çimkî yek jê am e, yek jê dewama îhtîmala derûretê tê de heye. Ewse. Dewama îhtîmala yek jê am e, yanî çi dewam be çi ne dewam be, çi derûret be çi ne derûret be, ama a din îhtîmala dewama îhtîmala derûreta derûretê de. O halde feneqîdu hazîhî daîmetî. Men. Ev ev dewama ku muhtemel e lî darûretî neqîdê wê, mutleqetun ammetun muxalîfetun leha fîl keyf. Neqîdê wê çawa neqîdê wicûdiyê mutlaqa amme bû? Neqîdê vê eva hanêka jî ku neqîdê daîma mutlaqa neqîdê wê jî neqîdu hadî daîmetî mutlaqetun ammetun mutlaqa amme ye muxalîfetun la muxalifê jê re kêfî îcab û şertê. Çêbûya bû. Yanî em bêjin ev dişibe em bêjin mesela kullu katibin yuherriku yedehu esabi'ehu ma dame katiben. Erê. Neqîdê wî çi ye? Ev ye kullu katibin. Neqîdê mucîba kullî ye. Neqîdê wî çi ye? Salîba cuzî ye ya Em bijin ba'dekî jî katiba la yuherriku eger ya dibe neqîl dibe sah. Erê. Veya xud de em bê her kes yuherriku esabi'ehu divê ba'dekî yuherriku esabi'ehu ba'dekî la yuherriku û ba'dekî la yuherriku esabi'ehu nabe taraf dibe taraf. Erê. Dibe taraf. Ve neqîdu daîmetî la zarûrîyet. Neqîdê daîma ne zarûrî. Huwe neqîdê daîma la zarûrî tîlke eyda. Ew jî mutleqetun ammetun muxalîfetun la fîl keyf. Û mudafetun ev ya la zarûrî ye mudafetun îla zarûrî ye. Tîn muwafiqet. Muwafiqê bal darûriyetê ve ye ama muwafiqê wî ye di îcab û selbê de. Çimkî ev ya la darûrî ye îca ê neqîdî bibe darûrî. Dibe darûrî. Neqîdî bibe darûrî. Îne ana mîsalê vana di heyata însanê de qolayî ne. Heyata însanê de qolayî ne. Ama em nizanin bêjin. Ne wisa? Em nizanin bêjin. Mesela daîma la darûrî. Efendim, yanî mîsalkî wisa bîne ku ew tiştê anê ka mesela ji însan naqete ama mecbûriyata însan jî tê nîne ye. Îlla gere wisa be nîne ye. Yanî mesela em awa bibêjin. Em bêjin ji darûreta meşya însan e ku di heb lingî yê hebe. Lingê wî saxlam be. Ê ku lengî ne saxlam be ji xwe li ser çala xwe dimeşe. Rast. He? Erê. Yanî meş daîm bi linga ye ama zarûrî nîna ha. Îlla ê bi linga nîne. Bi car heye meriv bi wêlê jî dimeşe. Car heye weke kurê Mela Hesen bi ewkê jî dibe. Bi bi erebokê jî diçe. Erê bi erebokê jî diçe mesela awa ye. Ya. Mene. Ve qed beyenna, Mene. Me beyan kir di sehîfa 188 ê de ana kem ji derê hatin, enne el-wucudiyete el-mutleqete elletî bihesebil hîletil ûlâ wera bû. Mene. Wucudiya mutleq sedîk me li wucudiya mutleqa me got kî kî ye? Me got en yekûne el-hukmu bi-dewami wesfil mewdû'î. A, me li wê derê wisa got, Enne el-wucudiyete el-mutleqete elletî bihesebi el-hîleti el-ûlâ îzâ kânet âmmeten, wexta ku amme be, yanî ku çi amme bi his hukmê mewdû'ê wê ka bê hâzâ el-mutleq û exessu min el-mutleqi el-âmm. Mutleqa âmm, wexta ku amme be, çimkî ji mutleqa xastir âmmtir e. Wisa digot, ne wisa bû? Belê. Îza kanet amme, kane neqîduha mutleqetun ammetun, mutleqa amme ye, wesfiyetun muxalîfe. Yanî sadece muxalifeta wî di wesfê de ye. Ne wisa? He. Yanî mesela wexta ku tu bibêjî însanê katib îla pêşiya dihejîne, neqîdê wî derûrî gere pêşikî bihejin. Wexta derûrî pêçik bihejin dê me neqîdî dibe çi êk ca pêçik nehejin. Pêçik neheje e newsa ye ev ya bû. Ev ya bû ev ya bû neqîdî. Bû neqîdî. تبديلها مطلقة عامة وصية مخالفة. وإذا كانت خاصة وتكو خاص به ew jî pêşî de jî derî me got kî me got ev mutleqa urfî ye ji mutleqa am xastir e ji wî jî xastir mutleqa daha xas e ku yeşmilû la daîmê tê. Mene. Tê jî tê. Erê. Di wê sehîfa 88 de 188. Yani vekî ve îza kana xaseten kana neqîduha tîlke eyda. Eger ku qebliya xase be dîsa neqîdê wê dîsa ew eva amme ye ama mudafeten îla darûriyetîn muwafîqetî. Îca ku ev ya la darûrî be wekî ew ê neqîdî dibe darûrî. Neqîdî dibe darûrî. Îca ku muwafiqê wî ye dîca wî selbê de. Mesela ku em bêjin bî darûrî. Bî darûrî her însanê ku binivîsîne gerek pêçikê wî biherike. Lê neqîdê wî çi ye? Neqîdê wî wê bibe la darûrî. Darûrî nîne. Yanî ku binivîsîne ne darûr e ku pêçikî bihejîne, pêçika bejîne. Lê belê çawa be belkî bi deva dinivîsîne. Hêviya wê neqîdî ye. Hêviya bû neqîdî wî. Wala bi deva dê tinivîsîn jî hene. Tune ne. Bi piya dinivîsînin û. Na piya jî pêçîk e. Ha. Ya jî pêçîk e ku bi deva binivîsîne ne pêçîk. Mele. Fazahara fam bû ku enne neqîda daîmîyetî ke neqîdul urfîyetî. Neqîdê daîmî wekî neqîdê urfî ew jî çi ye? Ew jî mutleqa kullîye ye. Neqîdê wî çi ye? Mutleqa amme ye. Mele. Hemlul Neqîdê wî ennel hukme got çi ye? Mutleqa amme ye. Belê. Fezahara enne neqîde daîmiyetî, daîmetî, neqîdê qedya mutleqa daîme ke neqîdul urfiyetî, wekî neqîdê urfiyê mutleqa amme ye, îlla ennel îtlaqa fî îhdahuma bihesebî zatî, Da urfiyê de bi heseb zatê ye we fîl uxra di a dinêka de îda kana xaseten ew ya bi hesebîl wesî bi hesa la dawabîtiyê. Men. Wa wel muradu min qewlihî ji gotina musenifê we teqribu min e. Ne gotiye eynî wî ye gotiye nêzî. Çimkî a wê derê digot we dawamu digot we daimu bi xîlaf binê. ويشمل الضرورية والدائية بخلاف المطلق الخاص والمطلق المطلق الخاص والمطلق الخاص يشمل لا دوام بحسب الوصف بخلافه بخلاف مطلقة عرفية أو يا بحسب ذاته. راست. تبدي بحسب وصف موضوعية نحن حسب وصف محمولية. يعني راست. بس يا سيدي. تزاني. والله بس. Me 18 deqa xwendiye tamam. Ha, bes.